Li Kurdistanê her bajarek li gor xwezaya xwe bûye xwedî taybetiyeke newaz e. Bajarê Bilîsê jî bi taybetiya xwe derdor xemilandiye û bala mirovan kişandiye ser xwe. Bilîsê kevirên xelatê bûne parçeyekî mîmariyên bêhempa û di nava çand û jiyana Kurdan de cih girtine. Rengên welat jî di vê bernameyê de berê xwe dide sîpanê xelatê û taybetiyek vê herêmê tîne ser ekranên we. Hin volkan hene ku tenê di dilê mirovan de diteqin. Heta astekî hilweşîner lê bi piranî afrînerin. Hin ji bandinên xwezayê û mirovan car car wan di heman xalan de digihînin hev. Di encama teqîna çiyayekî volkanîk de dibe ku zirarên zêde bigihîn mirovan. Lê wexta ku çiyayê volkanîk sar dibe, ji ber mahiyên mirovan tiştên newaze derdikevin holê. Li Bakurê Kurdistanê li bajarê Bitlisê bermahîkên çiyayekî volkanîk yek ji wan mînakan e ku di nav çanda Kurdan de bûne xwedî ciyekî girîng. Li navçeya xelatê wexta mirov li bajêr dinêre, çandeke xweser li derdorê xwe rapêçaye. Wekî lavlavkekê belav bûye di nava kolanan de. Rengekî qehweyî û sor ciyê xwe di taxan de girtiye. Helbet ew reng, rengê kevirên xelatê ne ku ji ber çiyayekî volkanîk mane. Ji kevirên qeyîm yên xelatê gelek berhemên dîrokî gihîştina roja me û hê jî bi van kevirên bifeyde, mîmarî, kor û kaniyên hêja têne çêkirin. Ji ber ku li herêma xelatê ev cûre kevir zêde ne, gelek kargehên ku şêweyeke didin keviran jî hene. Ji ber wêyekê berî her tiştî kevirên xelatê ji bo şêniyên herêmê parçeyekî debarê ye. Berhemên xweşik ku bala mirovan dikişînin ser xwe bi hêsanî nayên çêkirin. Gelek merheleyên vî karî hene û her yek jî ji hev zehmettirin. Ev kevir vira mesela satışa me ağırlığa me özellikle sevmez zor ya. Em mekber çekim. Aha paşi başka em enzev işi kaniya tkin. Em kaniya çetkin. Kaniya desenli erin çetkin. Mesela me Bilîsî çekiriye, Tunceli çekiriye, Vanî çekiriye. Yani em memleketi başka iş çetkin. Em şömine iş çetkin mesela. Barbike iş çetkin. Em yani bölge me komple em hitap tkin yani. Kevirên xelatê wekî latan di nava xwezaya xelatê de cih digirin. Hin parçeyên van keviran dibin erdê de veşartîne û divê bi hêza mirovan latên di giraniya tonan de derkevin ser rûyê erdê. Ketkarên vî karî da ku bikaribin ji binê erdê derxin, bîstekî qalin û dirêj dikin binê lat de. Paşê hêdî hêdî gelek bîstan dikin bin de. Ji ber ku hêza destan têrê nake, karker diçin ser bistê, xwe piçekî li ser bistê dihejînin da ku lat hinekî ji cê xwe bilve. Helbet karê herî zehmet ne ev merhele ye. Mirov bi hêsanî dikare bêje ku karê giran ji nû ve dest pê diye. Latên ku derdikevin ser rûyê erdê ji bo dirûvgirtinê divê werin perçekirin. Ji dîrokê heta roja me ev pêvajo bi heman rêbazî hatine çêkirin.
وەکی سەردەمێن بەرێ پێشی لات تێ خێزکردن پشتی خێزکردنê hesinên tûj û ji bizmaran stûrtir di wê xêzkê de diçikînin. Bi alîkariya çakûçan hêdî hêdî wan hesinan dikutin nava lat. Bi vî awayî kevirê qayîm tê sistkirin û parçeyên piçûk ji kevir dibin. Her çi qas di roja me de ji bo birîna keviran makîne hatibin çêkirin jî, Kurdistanê hê jî wekî kevneşopiyekê bi şêwazên berê keviran ji cihê wan derdixin. Bi vî awayî gelek kes dikarin di vî karî de bixebitin û gelek welatî dikarin debara xwe bikin. Kevirên xelatê ne bi rengekî tenê dixemilînin jiyana welatiyan. Hin kevir wekî bazaltan reş in, hin ji wan sor û gewr in. Her tonên rengê zer jî taybetiyeke din a kevirê xelatê ye. Her çi qas kêm be jî rengê wê spî jî heye. Ji ber vê yekê kevirê spî bêhtir ji bo bîrdariyan an jî ji bo rengdayîna hin mîmariyan hatine bikaranîn. Ya rastî ne tenê rengê spî, ji ber ku rengên kevirê xelatê zêde ne, hin caran hemû reng ji bo rengdayîna avahiyan hatine bikaranîn. Kevirê me jî sê reng heye, mesela kevirê sor heye, kevirê reş heye, kevirê spî heye. Kevirê spî hinek ewk e, sert e yani eşk e. Kevirê sor reş ye, ona hinek nerm e. Tabii emrî van kevirê hinek dirêj e. Kevirê nerm emrî daha dirêj e. Mesela xelatê kûmet filan çêkirine, ona kevirê sor çêbûne genelde. Emrî wana jî yaklaşık eva 1000 sala çêbûye, mesela hê cihê xwe tev nebiye. Yani sağlam e, kevirê emrî dirêj e. Ev kevir mesela akine ısî altıma wî jî heye mesela. Zivistanê xaniya germ digire, havînê jî mesela hênik digire. Sağlıklı ye jî mesela. Ama gözenekli ev kevir hinekî nerm e ya. Gözenekî mesela avî zev dikişine hindurê xwe. Gerek o zêde ewk nebe yani cih rutubetli de nawe, kêr nawe. Ji ber ku kevirê xelatê bermahîkeke volkanî ye, li gor kevirên din sivik e. Lê li gel sivikiya xwe ew qasî jî qeyîm e. Ji ber vê taybetiya xwe, kevirên xelatê li her deverên avahiyan dikarin werin bikaranîn. Hin mîmariyên xelatê yên dîrokî bi van keviran hatine çêkirin û bi sed salan e bêyî ku zerarek bigîhe wan li ser piyaman e. Kevirên qayîm û xwedî taybetiyên girîng ji ber ku hinekî nerm e, hosteyên keviran dikarin şeklên cûr be cûr li ser keviran çêkin. Çawa ku deb bi hêsanî tên qewartin, ev kevir jî bi heman awayî dikarin werin qewartin û motîfên hunerî li ser wan werin çêkirin. Ji ber şikilgirtina wan a hêsanî, mirov bi rehetî dikare bêje ku tabloyên rengîn li ser wan keviran tên çêkirin û her hosteyekî keviran wekî hunermendekî dikare were qebûl kirin. Doğal olarak hem ev işlemet kirin. Yani em av berne ser sadece bir toz derneği diye mesela çizim ama rahat be mesela boya çizim ve kalemi ondan ebe diye em şil dikim. Çizim xud dikim paşi sprali evci mekalem kiriye. Sprali çizim dikim teneki debrin evi. Paşi pe murca yani keskiye dert kin işleme xu mesela uymuştuk.
تایبەتیên kevirên xelatê bi jimartinê naqetin. Bi taybetî jî ev kevir ji ber ku havînan hundir hênik dikin û zivistanan jî di sar û seqemê de hundirê avahiyê germ dihêlin, li herêmê zêde hatine bikaranîn. Bi demê re av û oksîjena kêm a di nava kevir de diqedin û kevir hişk dibe û qayîmtir dibe. Di nav taybetiyên ku hatine jimartin de tenê aliyekî van keviran ê neyînî heye. Ji ber pêkhatiyên xwe kevir dikare avê bikişîne hundirê xwe û dibe ku ji ber vê yekê hundirê avahiyê hinekî hewayî bibe. Heta carinan ji ber vê yekê dibe ku dîwarên avahiyê hefnikê jî bigirin. Li erdnîgariyeke qedîm hunerên xwezayê di çandekê de rû didin. Dibe ku ew bajar û herêm bi wan taybetiyan werin nasîn. Kevirên xelatê jî bi hebûna xwe ya sed salan û bi bikaranîna xwe di çanda gelê Kurd de bûye xwedî ciyekî girîng. Reng daye çanda Kurdan û jiyana wan bi rengê xwe xemilandiye. Ji dîrokê heta roja me bûye deriyekî debara şêniyên herêmê. Her wiha bi mîmariya xwe ya newaze bara gelek welatan daye Kurdistanê û bajarê Bilîsê.